وەزارەتا دەرڤەیە رووسیایە دەداخویانیەکێدا ئیرۆرا گەهاند و رووسیا وێ پێشکەشکردنە ئالیکاریە مرۆڤی ji milletê Sûriyayê re berdewam be. Herûha welatiyên wê yên li Sûriyayê dimînin dema bixwazin ji Sûriyayê derkevin û bi rengekî demkî ji bo rewşa şer jî amadeya wan veguhêze. Di dema borî de jî wezareta firyadkewtina Rûsî ra gihandibû ku du firokên wê li firokxaneya Domodîdofo ya navdewletî li Mosko îro ji firokxaneya Laziqiyê dihat ku 59 welatiyên Rûsî û hin dewletên din jî hilgirt bû danî. Heman firokê ya ku ji cora L76 bû, daha barek bi qasî 21 tan ji kel û pelên xwarinê û hin alîkariyên mirovî yên din ji gelê Sûriyayê re veguhest bajarê Laziqiyê. Girêdayî bi vê mijarê ve parêzgarê Laziqiyê Brahîm Xidr Salim got, ev alîkarî wek wergeranekî ji têkiliyên her du welatan re yên dîrokî ne û ew wekû gelê Sûriyayê spasiya Rûsyayê û gel û hikûmeta wê dikin ji bo hevkariya wê ji gelê Sûriyayê re li dijî êrişên terorî li ser Sûriyayê. Di daxuyaniyeka rojnamevanî de Alexander Sergey Tomaşov berdevkê Wezareta Firyadkewtina Rûsyayê got, Sûriya welatekî hevalbend e û em amade ne her tim alîkarî û piştgiriya wê li dijî terorê ta bigihema fêxwe bikin. Ev firoka alîkariyê ya niha ne ku diçe Sûriyayê. Berî wê jî di meha pêncan ya borî de firokeka Rûsî 23 tan ji pêdiviyên xwarinê û hewarçûnê veguhest bû Sûriyayê.